Hogir Berber nivîsî, Li Dêrik û Efrînê girîngiya dîrok û çanda dara zeytûnê. Dara zeytûnê yek ji kevintirîn û binirxtirîn destkeftên dîroka mirovahiyê ye. Zeytûna ku sembola herêma Mezopotamyayê di dîrokê û çandên cuda de xwedî cihekî girîng e. Zeyta zeytûnan hem wekî xwarin, hem wekî sabûn û hem jî wekî hêmanên çandî di jiyana mirovan de xweş cî girtiye. Li gorî gelek lêkolînan destpêka dîtina dara zeytûnê dihere nêzî 10,000 salan. Ev dîrok digihê Herêma Kurdistanê ya îroyîn. Tê gotin ku ewil li vê herêmê şîn bûye. Bi demê re Rojhilata Navîn welatên mîna Îsraîl, Filistîn, Lubnan û Sûriyeya îroyîn belav bûye. Dara zeytûnê di dîrokê de bi taybetî li herêmên ku avhewaya Deryaya Navîn bi bandor e, bi lez belav bûye û xwe digihîne welatên wekî Yewnanistan, Îtalya, Spanya û Bakurê Afrîkayê. Ev belavbûn bi bazirganî û xwarina zeytê re pêş ketiye. Zeytûn, zeyt û sabûna ji zeytê di şaristaniyên Yewnan û Romaya kevnar de xwedî girîngiyek mezin e. Di mîtolojiya Yewnanî de dara zeytûnê ji aliyê xwedawend Athena ve wekî diyariyê gelê Atînayê hatiye kirin. Ji ber vê sedemê zeytûn wekî sembola aştî û jîrbûnê jî hatiye dîtin. Yewnaniyên kevnar hem di xwarinan û hem jî di merasimên olî de zeytê bi kar tînin. Di dema Împaratoriya Romayê de hilberîn û bazirganiya zeytê bû pîşesaziyek sereke. Romayiyan zeyt di xwarin çêkirinê û bi vêxistina lampeyên de bi kar anîne. Ji bo artêşa Romayê wekî çavkaniyek xwarinê ya girîng bû ku hewcedariya leşkeran a enerjiyê jî wiha peyda dikir. Di vê heyamê de qalîteya zeytûn û zeytê baştir tê fahmkirin. Di serdema navîn de hilberîna zeytûn û zeytê di cîhana olî de jî pêşketinek mezin nîşan dide. Ol zeytûnê wekî xwarineke pîroz qebûl dike û di her çar pirtûkan de behsa dara zeytûnê tê kirin. Di çanda olî de zeyt bi berfirehî di xwarin çêkirin, dermankirinên bijîşkî û rê û resmên olî de hatiye bikaranîn. Di dema Ronesansê de zeytûn û zeyt li Ewropayê jî pir girîng e. Bi taybetî Îtalya û Spanya di hilberînê zeytûnê de pêşeng in. Teknîkên hilberîna zeytê baş bi kar tînin û di warê kalîteyê de serkeftî ne. Di vê serdemê de ji bo baştir darên zeytûnan werin çandin gelek rêbazên çandiniyê hatin spandin û bi bazirganiya zeytê di qada navnetewî de wiha cih girt. Îro zeytûn û zeyta wê li seranserê cîhanê ji hêla tenduristî û çêja wekî xwarinê ve tê pejirandin. Deryaya Navîn bi taybetî ji ber bandorên erînî yên zeytê li ser tenduristiyê popûler e. Antîoksîdan û asîta zeytê ji bo tenduristiyê xwedan taybetmendiyên dil pişt rastkirî ye. Wekî din hilberîn û vexwarina zeytê di çandiniya domdar û aboriya herêmê de roleke girîng dide xwe. Bi vî rengî bûye parçeyek bedewiya sifreyên dewlemendan û ji bo tenduristiyê jî wekî xwarinek girîng tê hesibandin. Bi bêhna xwe ya bêhempa û asîtek kêm dibe nirxek xwerû û dewlemend. Çeqelîkê dara zeytûnê bû mîna sembola aştî û azadiyê tê bikaranîn. Di gelek çandan de bi jîrîbûyîn tenduristî û berxwedariyê ve tê girêdan. Bikaranîna çiqlê dara zeytûnê ji aliyê gelek rêxistinên navnetewî ve wekî sembola aştî û serkeftinê pêşkêş dikin. Her wiha zeytûn û zeyt parvekirin wekî nîşana mêvanperwerî xwedî girîngiyeke mezin dide xwe. Hebûna zeytûn û zeytê li ser sifra xwarinê wiha dibe nîşaneya hevaltî û yekîtiyê ku bê dîtin. Hilberina zeytûnan li Dêrik û Efrîn. Yekemîn çandina zeytûnan li Dêrik û Efrînê vedigere dîroka berê zayînî û her du bajarên ku di bin serweriyên gelek şaristaniyên gelek cihê de mane. Bi darên xwe yên kevnar û qerase hê jî şopa demên berî nîşanê me dide. Her du navçe wekî welatê zeytûnan tên naskirin. Zeytûn bi vî awayî sembola Dêrik û Efrînê ye. Çavkaniya debara her du herêman e. Qadeke 100,000 dekarî zêdetirîn û 500,000 darên zeytûnên çandî lê hene. Dêrik û Efrîn bi axhewaya xwe bandorek bi kalîte li zeytûnan dixe. Darên wan li cihek din heman kalîteyê nade. Gelek cureyên cur be cur ên darên zeytûnan hene. Xirxalî, gulekî, kejik, şînek, melebelî, melkebazî, zoncik, reşik, hûrdek û her wekî din ev in cureyên zeytûnên hevpar ên herî tê naskirin. Di hilberîna zeytûn, zeyt û sabûna zeytê van Dêrik û Efrîn bûne bajarên bi marqe. Gelê herêmê cureyên zeytûnên herî baş ku yekem xirxalî ne û dûv re ji zincok in ji xwe re digirin û cureyên dinê an belav dikin an jî dikin zeyt û sabûn. Zeytûnên di dema çînînê de ji bo sifreyê tên bikaranîn wiha cihê dibin. Zeytûnên din jî baş digihêjin û reş dibin şûnde bi vî rengê tê bikaranîn. Ji ber ku hilberîna zeytûnên kejik kêm in, hilberîner vê cureyê pir kêm belav dikin. Zeytûn di çileya pêşîn de têne hilberandin, di dema çinînê de bi destan têne berhevkirin. Di vê pêvajoyê de hewaya sar alîkariya parastina xwezaya rûnê zeytûnan dike. Kalîteyek baş jê peyda dibe ku wiha baş bigihîn û bêhna xwe winda nakin. Di qada navnetewî de bi tespîtkirina kalîteyê hat piştrastkirin ku zeytûnên Dêrik û Efrînê yên herî baş in. Zeytûnên Efrînê ji ber ku nêzê behrê ye û erda wê ne baş e wiha qadek girîng û berfireh ji xwe re vedike. Îro ji ber ku ji hêla dewleta kolonyal ve hatiye dagirkirin, gelek dar ji kokê hatine rakirin, mirov dikare bibêje Efrîn bê darên zeytûnan hatiye hiştin. Dêrik jî ji ber ku herêmek di nava çiyayan de ye, ax û avhewaya wê baş e û deşta wê digihêje rêya Îpekê. Roleke bazirganiyê wiha dide xwe, lê ji ber xemsarî û lênenêrîn darên zeytûnên baş nemane û bi çandina darên nû re dixwazin vê valahiyê dagirin. Li gor darên heyî di nava 430 cureyên pêşbirgek navnetewî de zeytûnên Dêrikê xelata qalîteya zeytûnên herî baş ya sala 2019, 2020 an li Japonya Îngilistanê ku hatibû lidarxistin werdigre. Zeytûn îro bûye taştêya feqîran, zeyt û sabûn jî bûye ya dewlemendan. Li gelek cihan zeytûnên li ser sifreya xwarinê têne danîn, ne yên Dêrikê ne, yên nîzîk Dîlok û gelek cihên din in ku bi navê Dêrikê têne belavkirin. Zeyt jî ne ya Efrînê ye lê bi navê Zeyta Efrînê tê belavkirin. Rêwîtiya dîrokî û çandî ya zeytûn, zeyt û sabûnê ku mîrateya dewlemend a bi hezaran salan e, mirov dikare wiha vebibêje. Ji şaristaniyên kevnar heta îro dara zeytûnê di jiyana mirovan de wiha xwedî cihekî girîng digire. Ev nebata mucîze ku hem ji aliyê tenduristî û hem jî ji aliyê çandî ve wiha bi qîmet e ku perçeyek neçar a jiyana mirovan e. Di pêşerojê de jî girîngiya xwe dê bidomîne û bi vê hebûna xwe ku xwedî girîngiyeke wiha mezin e, îro jî hîn xwe nîşanê me dide.